Belê niha diçin aliyê mêvanê xwe li ser telîfonê Mamoste Hesen Salih Cêgirê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê her wiha endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê jî li gel min e. Mamoste Hesen dem baş. Dem baş serçave. Belê Mamoste Aldar Xelîl dibêje ku ew parastina hewe dikin, parastina ofîsê we dikin, parastina miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikin. Ma ji ber çi we qebûl nekir ku gotina Rêveberiya Xweserî were pêşkêşkirin? Berî her tiştî ez sersaxiyê ji malbatê şehîdê Newroza 2015 re dixwazim. Bi rastî em dijminê Kurda şermezar dikin. Belê. Em têne bîra xwe îro di sala 1986 de çawa rejîma Sûrî xwepêşandanek Kurda di Newrozê de gulebaran kir û şehîdê yekem bû Şehîd Silêman Adî û di sala 2008 de cardê êvara Newrozê rejîm li Qam bajarê Qamişlo xort gulebaran kirin û sê şehîd bi nav çûn. Îro jî êvara Newrozê 2015 Rejîma yan terorist in, hinek veşartîne destê qirêj reş berê xwe dane gelê gelê Kurd nehişt nehiştin ku agirê Newrozê pêxê. Bi rastî em karin bêjin li Kurdistana Sûrî şoreşek çêbû. Belê mamoste, nakokiya di navbera encûmenê de û tev demê de ji bi ser pêşkêşkirina gotina bûn. Çima we qebûl nekir? Ku gotina gotina Rêveberiya Xweserî were pêşkêşkirin. Mana û parastina we û ofîsê we dikin. Ez dibêjim xweserî em bi rastî vê xweseriyê ti şer'iyetê jêr nabînin. Çimkî ne bi raya giştî hatiye û em ev tiştekî ne zelal e. Ev ji bi tena xwe ev tişt çêkirine, hêzek ji xwe re ava kirine, rê nedane Xeyrî xwe weke encûmanê û xeyrî hêzî dî jî ku kes xwe amade bike ji bo karê hevbeş û berxwedana hevbeş bikin, ew ji alîkî tenê ve û ji alîkî dî ve gelek çavsoriyê, zordestiyê li gelê xwe bi xwe dikin. Yanî nahêlin ev gel bi xwe jiyana xwe bi şikilekî normal berdewam bike. Em têkiliya bare dikin. Me têkiliya Baş mamoste, mamoste Hesen. Madam, madam aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî. Belê. Dibine leşkeriya neçar bê sedem em wana nikarin li hevdû bikin. Îro wextê dibêjin ala Kurdî nikarin qebûl bikin. Tiştekî qebûl nakin, peymana qebûl nakin. Em ê bi çi rengî xwe spêrine wan? Baş mamoste Hesen, madam hûn nas dikin aliyê tev demê wisa ye. Ne ala Kurdî qebûl dike. Xortê we dibe, we davêje derveyî Rojavayê Kurdistanê. Hûn çima xwedî li şehîdên xwe derneketin û we gote wa wer win şehîdê me veşêrin. Win tevlî wa bûn û we got wermê karekî hevbeş bikin û hûn heta niha win li ser tiştekî we lev nekiriye. Rast e, lê ême de ême herdem em dibêjin pirsgirêka gelê Kurd ew li cem me gelekî biha ye. Wextê ku ew şehîdê me çûn bi deha ketin û bi seda birîndar bûn, tiştekî Kesayet, tiştekî însanî çêbû, tiştekî mirovatî çêbû. Divê miletê Kurd bi hev re bê. Cumana me xwecihî got em ê bi wa re bikin awa jî ji war şandin. Lê têk peyman bi hev re kirin bi rengekî xweşik lê mixabin ewana lê quliptin weke edeta xwe her car ji ber nahêlin ew behwerî çêbê yanî keenu ev pirsgirêka Kurdî ji war ne lazim e, alîkariya gelê Kurd ji war ne lazim e, bi tena xwe û bi çekdariya xwe dixwazin seyterê ser xelkê bikin, ev reng nayê qebûlkirin. Yanî 50 salî rejîma Sûrî xwest miletê Kurd kelemçe bike, pêr derneket. Îro heger rast Kurd in jî lê gerek vê teamulê bi Kurdar nekin. Kurdê rast Baş hûn ê çi bikin mamoste? Yanî we çi kir? We çi kir? Milet gelek aciz bû ji tişta ku çêbûy li bajarê Hisiçayê bi taybet jî ji aliyê we. Aldar Xelîl jî we wesif kir ku hûn hûn hewl didin şikestina xwe veşêrin. Hûn ê çi bikin mamoste? Heta bi şehîdê we jî we we xiste destê wa de û çi û ala Kurdistanê jî nedanîn ser wan şehîdan. Ê me bi rastî me gotiye ew lê vegere go li ser destê Serok Mesûd çêbû. Tîfaqeya Dihokê wana binpê kirin. Em bi xwe jî bêjin peymana Dihokê ti tesîra wê nemaye ji ber ku ew warêzgirtin jê re negirtine. Em ê karê xwe bikin, em ê encûmana xwe aktîv bikin. Em karekî aştiyane dikin, em li saha çarçewa navdewletî pirsgirêka xwe bilind dikin, em dihêlin raya giştî bi me re bê, em miletekî bindest in. Em qebûl nakin ku miletê me bimîne di vê rewşa ha de. Em ê karê aştiyane, karê raya giştî, karê ragihandinê li derve em ê bikin. Hûn ê çawa bikin mamoste? Hûn nikarin şehîdên xwe, hûn nikarin şehîdên xwe di goristanê xwe de hûn veşêrin. Hûn nikarin ala Kurdistanê deynin ser şehîdên xwe. Hûn ê çawa karê xwe li Rojavayê Kurdistanê bikin? Eger hûn nikarin parastina daxwaz û armancê û ala xwe bikin, hûn ê karibin tiştekî bikin li Rojava ser erdê? Ev em karin her tiştî biparêzin lê mixabin ev ne hêzek xwe ferd kirine li ser sahê û em zanin hêza wan ji ku ye yanî em naxwazin hevdu kêm bikin lê her kes raya giştî zanê bê hêza wan ji ku tê. Em nikarin vî tiştê şerê birakujiyê çêbikin lê wextê ku derfet ji me re hebe em karin bi hezara û bi dehê hezara xorta kom bikin em karibin berxwedana xwe bikin. Em li benda Hêz ne ku alîkariya me bikin çi kurdî çi derveyî kurda. Belê baş mamoste ez vê pirsyarê jî ji te bikim mamoste Hesen yanî li gora we ragihandî ku aliyê encûmenê ew ya ku dest pê kir bi karê hevbeş. Armanca we çi bû ji vê yekê ku hûn zanin hûn nelevin lê we daxwaz kir ku hûn vî karê hevbeş rabin bi veşartina şehîdan. Ji ber çi armanca we çi bû? Ma evra hinekî deng ne zelal e. Min got armanca we çi bû ku bi ev veşartina şehîdan bibe karek hevbeş? Çi armanca we bû bi vê daxwazê? Ev armanca me û ewa terefê tevdemê xwest ku em dixwazin bi hev re bi şehîdê xwe veşêrin. Ew kesê ku bixwazê Li goristana xwe yî xas ya gunda ya ya bajarê Hesekê başqe veşêrê, tena xwe ber veşêrê. Hineke go bixwazin bibine tirba me yî ê gundê Dawudiyê, wilo tîfaq çêbû go ê go bimênin hejmara wa çiqas bê bên li wê dirê. Lê mixabin ewana ev derfet nedan, hiştin go ew roja hay weke dibêjê sersaxiya Va şehîda neçû serî bi xweşkayî, bi saxlemî û eva kesa ew roj kirine mejiyê xelkê lev xistin û xelk got ev roja hana ne xweş bê li cem miletê Kurd. Lê em karin gelek bûyer, gelek serketin miletê Kurd hebe. Belê gelek spas mamoste Hesen Salih cêgirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê û endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li ser Skypê ji bajarê Qamişlo tu bi me re bûyî. Gelek spas.